Bi boneya 16 adarê roja xizmetên civakiya cîhanî li Diyarbekirê li ber gerînendehiya malbat û polîtîkayên civakî, saziyên sivîl hatin cemhev. Di vê çarçoveyê de ji aliyê platforma ketkarên tenduristiyê û komeleya pisporên xizmetên civakî ve daxuyaniyeke hevpar hate dayîn. Saziyên sivîl bangî kirin ku naye qebûlkirin. Mirov ji mafê wergirtina xizmeta bi zimanê zikmakî werin bêparkirin. Hevserokê platforma ketkarên tenduristiyê Şiyar Guldiken anî zimên ku rewşa heyî binpêkirina mafên mirovan e. Qada tenduristiya tenê ne başbûna fîzîkî, başbûna derûnî jî giring e. Dema ku tu çi ciyekê em bêjin tu xezan bê an tu mağdur bî tu herî ciyekî ji bo alîkariyê ku dema ew bi zimanê te, bi zimanê dayika te bi te re bax ve tu xwe baş hîs dikî. û yadin jî tu fêm dikî ku ew ê alîkariya te bike bi zanebûn û wek însana nêzî te bibe. Ji bo vê bi zimanê dayikê di qada civakî de xizmet kirtin, rastî em pêşniyar dikin û viya gerek bibe jî, yani em her tim viya diparêzin. Piştî ku lîsteya zimanên ku di xizmetên civakî de tên bikaranîn hat ragihandin û hat dîtin ku tê de zimanê Kurdî nîne, ev yek rastî bertekan hat û saziyên sivîl daxwaz dikin ku di xizmetên civakî de zimanê Kurdî jî cih bigire. Rêveberê Komeleya Xizmetên Civakî Mustafa Aladağ amaje kir ku ew di dema kar de li qadê jî dibînin ku daxwazek xurt a civakê bo zimanê Kurdî heye. Zimanê dayîk ji bo îfadekirina mirov li nava civakê de gelek girîng in. û xizmeta civakî de ê ku em xizmetê didin gelên vulnerable, yani ihtiyacê wanên cudahî hene, ewkî hene, ji ber wî komünîkasyona zimanê dayîk pir girîng e ji bo karê me, yani ji bo fonksiyona karê me em zêdetir bikin, ewk bikin, zimanê dayîk pir girîng e. Daxwaza xelkê gelek zêde, weka min got yani ew grûpên ku em xizmetê didin wan piranî ewkin, yani bi zimanê dayîk dixwazin xwe îfade bikin. Nûnerên saziyên sivîl daxwaz ji rayedarên dewletê kirin ku ji bo bikaribin baştir xizmeta civatê bikin, divê bi zimanê civakê xizmet were pêşkêşkirin û ji bo vê yekê jî bi awayeke fermî û yasayî şert û merc divê werin amadekirin, da ku ev xizmet jî bi awayeke rêkûpêk werin dayîn. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.